Ciwanên Kantona Cizîrê jî bi daxuyaniyekê êrîş û komkujiyên li Şêx Maqsûd û Eşrefiyê şermezar kirin. Ciwanên Cezîrê di daxuyaniya xwe de şehîdên berxwedana li Şêx Maqsûd û Eşrefiyê bi bîr anîn û gotin, Şêx Maqsûd û Eşrefiyê bû sembola berxwedanê li cîhanê. Ciwanên an jî ciwanan anîn ziman ku êrîşên êrîş û komkujiyên li Şêx Maqsûd û Eşrefiyê pêk hatin, Tevahî zagon û pîvanên mafên mirovan binpê kir. Ciwanên Cezîrê di dawiya daxuyaniya xwe de piştgiriya xwe ya ji bo Qesedê anîn ziman û gotin, Ew weke ciwanên Cezîrê amade ne heya dawiyê axa xwe biparêzin. Wek ciwanekî ji Qamişo me, bi rastî jî piştgiriya me wek ciwanê şoreşger, piştgiriya me ji Qesedê re em hazir in. Çi tê xwestin em hazir in. Qesedê nakeve. Heta milet û ciwan pişta qesedê ne, qesedê di heyata xwe de nakeve. Û bangeya me ji va dewletê giştî re ye, hinekî çavê xwe vekin yanî ji bo ev komkujiyê ku çêdibin dimirê Dirhafir wekî dî de meselen hemû ka çavê xwe girtiye yanî bi rastî jî.